Dem baş temaşevanên hêja ji 25 meha borî ve şer li bajarê Hesekê berdewam e. Her wiha ew bajar jî bi temamî hatiye valakirin ji Kurd ji Erebê wê. Kurd jî berê xwe didin bajarên aram wekû bajarê Qamişlo û Amûdê. Bi sedhezaran xelk koçber bûne. Ji bo vê mijarê jî mijara bajarê Hesekê û çend mijarên girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê jî mêvaderiya Berêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawêjkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Berêz tu bi xêr hatî. Xêr be ser sera ser çava. Berêz wek hûn dibînin ji 25 meha borî ve şer li bajarê Hesekê berdewam e. Geh şer heye geh şer tune. Xelk jî koçber bûne bi sedhezaran xelk ji bajarê Hesekê derketine. We rewşa bajarê Hesekê yan jî we ew şer hûn çawa dibînin? Rastî spas ji te re berî her tiştî. Em dibînin van şerê eskerî ew çekdarî ixtê li deverekê çêdibe ew netîca ber biryarên siyasî ew tim li pişt wî şerî li pişt wî karê çekdarî ekîd siyasetek heyî tê şopandin. Îro rejîma Esed Ji ber ku gelkî lawaz bûye ev rejîm û gelkî tê şikenandin li deverna û li gelek herêm bi dest çûye. Sînaryekî îro li Hesekê dişopîne ev rejîm, ew dixwaze Hesekê têx destnî kesnî alîgirê xwe, lê ew alîgir ne yek alî, gelek alî. Ji ber ku ew dixwaze alîgirê xwe bi xwe mijûl bike bi hevdu û ew xwe vala bike ji devernî din re. Îro di raya min de ew tiştê karê li Hesekê tê kirin rejîm ew mixetetek, neqşek wek di wê daniyê, dixwaze Hesekê têxe destê alîgirnî xwe bêtir aliyê ereb ew kesê eşairî hene ew gelekê çekdar hene ê bi ser rejîmê de. Rejîm dixwaze Hesekê wa taxê Hesekê têx bin destê wa kesa û ew xwe vala bike ji herêmî din. Cemaetê me yê PYD jî ez mixabin dibêjim ew jî di Hesekê de îro hene lê ê wan ew wek dibe ew rejîm jî dibînin û bercewendiyê vî aliyê Kurd ne bercewendiyekî netewî ye. Ji ber vî ayî rejîm nabîne gelkî giring e wextê taxê kurdî destê PYD de be û YPK de be û devernî din dest wan de be. Ji ber ku dibînin û ev alî ne aliyekî netewî difikire û li gor berpirsê wan dibêje. Yanî yanî ev tesrîhatê tê gotin berpirsê PYD va tesrîhata dibêjin her her dem yanî dibêjin tê dibêjin em ne bi keyanekî kurdî re ne Em dewleta kurdî naxwazin, proja me ne proja kurdî ye. Em sûrî difikirin û te belkî dît jî yanî wek dibê tesrîha herî dawî a ku YPK dibêje em em hazir in, em peşdar in herin şer li Şamê jî bikin. Yanî tefkîra wan ne tefkîrek netewî kurdî ye, tefkîra wan, ramanê wan, fikra wan Bêtir mesela Sûriyê difikirin fe rejîm ji wan jî natirse. Tu hesaba nakin û ev ev alî Kurdiye difikire. Baş e, rejîm bi bi dehan em karin bêjin leşkerê xwe bi kuştin dide. Nêta rejîmê bi rastî çi li bajarê Hesekê? Nêta rejîmê ew wek mişter goyînî. Ew rejîm dixwaze wek divê mentiqê ew Hesekê tewzî bike. Tewzî bike di navbêna kesnî alîgirî xwe. Yanî heta DAIŞ jî di binê proja rejîmê de ye. DAIŞ xwedê tiştna pêk tîne. Yanî em dibînin çilo DAIŞ dûrî Hesekê dikeve digihê dehê kîlometra da dûrî Hesekê şev û rojekê de DAIŞ dûz vedigere Hesekê bajarê Hesekê. Kanî ew kesê ê berxwedanê li ber Hesekê dike. Yanî çilo ev DAIŞ wilo bi vê rehetiyê vê sivikeyê derbasî Hesekê dibe. Îzen projenî rejîmê hene. Rejîm ew vî karê han dike. Rejîm ew va va mesela ji xwe re wek dibê ji bo pêşerojê tiştnî di bala wê de hene. Nema ji rejîmê re muhim e esker nî wê jî bên kuştin û bajar xera bibin. Jêr muhim e îro rejîm, rejîma Esed jêr muhim e îro mentiqa wî bêtir ew bê parastin. Ew xwe vala dike ji devernî din re. Ew dixwaze Hesekê teslîmî eşairê erebî bike, Cêş Dîfaa El Wetenî û Senadîd bike. Ew ev kes hemî alîgirê rejîm in û hinek di nav DAIŞ jî de hene projeyê rejîmê pêk tînin wek çilo rejîm dixwaze. Belkî di di ewa wê a giştî de a DAIŞ em dibên wela ew rejîm ne li hev in, ne bi hev re ne. Ev. Mumkin e heta vê astê hebe yanî tiştê lê hene ê alîgarê rejîmê nav DAIŞ de ê textîta rejîmê pêk tînin wek çilo rejîm dixwaze. Rejîm dixwaze Hesekê têkev nav têkev bin destê wa kesê alîgirê wê û ew dûr e pişta xwe bide Hesekê û her devernî din şerê xwe bike. Ya ême gazin Dameşkê ji wa wek dibêj xelkê me Kurd ê îro siyasetmedarê ê Kurd li wir ê PYD bi navê PYD tê naskirin. Yanî xwe xwanê nekirin wek projek Kurdî, projek netewî wan jî pişta xwe dayî Kurda. Kurd her gav, her dem dixwaze PYD li xwe vegere, siyasatê xwe vegerîne, li kurdiyeta xwe vegere. Îro xelk û dinya tev dibêjin Kurd dixwaze keyanek kurdî li Kurdistana Rojava pêk bîne, li Sûriye pêk bîne. Lê PYD dibê em ne bi dewleta kurdî re ne, em ne ji bo kurdiyetê dixebitin. Heta Amerîka berpirsekî Amerîkî gotî em ne bi keyanekî kurdî re ne li çiyayî Sûrî. PYD tesrîh dide dibê em ne keyanekî kurdî re ne. Ev û nîzam jî dibê keyanekî kurdî dibê çênebû, DAIŞ jî dijî kurdayî û ew erebê mentîqê Siryan, Sotoro û Sanadîd ew ew jî dijî keyanekî kurdî ne. Ka em kar çir dikin yanî em va xortê xwe didin kuştin û şehîd dixin ji ber çi yanî? Ji ber kê de yanî dikin? Û ev çi tesrîh e tu dibêjî wela ez Peşdar im, ez herim li Şamê û li Humsê û li Der'ayê jî ez şer bikim. Tu şer ber kê dibikin? Ji ber çi yên tê şer her li wa herêma bikin? Mane tu ne kurdî difikiri. Xwe elam bike partiyek Sûrî eşkere û vê em ne kurd in û em kurdiyetiyê naxwazin yanî. Baş e, PYD çima vê yekê neke wek te got elana partiyeke Sûrî ne kurdî? Ew ew xuyayî projeyê wan, ecindat nîwan hene. Ecindat nîwanî xas, hizbî, bi wan girêdayî, tefahumat nîwan, îtîfaqiyat nîwan. Bi kesî re hene, bi kesna re hene êg xêrê ji kurdan re naxwazin. Ez yanî bi mixabûn dibêjim. Divê ne ev be. Em xortê xwe nedin kuştin di ber xelkê de. Yanî mebesta te şerê ku li bajarê Hesekê dikin xortê kurdan bi kuştin didin. Erê kuştin didin lê ne di ber projak kurdî ye. Ne net projak netewî ye. Di ber projak sûrî. Yanî wek wan wek kesê sûrî ê ne kurd ew jî şerê xwe dikin di hundirê sûrî de ew dibêjin. Veya ne ez û te dibêjin. Yanî ew berpirsê PYD ew va tesrîhata didin, ew va axiftina dikin, ew dibêjin tu ne em ne di ber netewa kurdî dikin, proja me ne proja kurdî ye, em keyana kurdî naxwazin, em dewleta kurdî naxwazin. Bi şev û roj vê dibêjin û û navê hêzê wan jî ne navê kurdiyetê wextê dinya û alem tev dibêje dibê hêzên kurdî lê ew dibên hêzê ê gel ew Quwat Himayet Şe'b bi erebî ew vê dibêjin lê alem û dinya tev dibên hêzê kurdî, dibê quweta kurdî, dibên partiya kurdî lê ew kurdiyetên xwe qebûl nakin. Ev problemeke ji me kurda re ye, ev mişkilak ji me kurda re ye. Em dixwazin îro em dibînin li gor tiştê li herêmê tê kirin neqşak nuh tê herêmê. Ew neqşa nuh dibê Çi kesê netewê hene xwe hazir dikin, peşdar dikin ji bo ew xerîta nuh, ew neqşa nuh li herêmê. Ille Kurd em ne gelkî hazir in. Yanî em Kurd ne hazir in. Ez bi taybet ser Kurdê, ez ser Kurdê me yê Kurdistana Sûrî dibêjim. Kurdê Kurdistana. Ser rewşa meydanî, metirsiya ser bajarê Hesekê, rewşa bajarê Hesekê çi bandora wê li ser bajarên din hene? Wela heye. Heye. Ana di proja rejîmê de îro Hesekê. Lê wextê Hesekê wek merkezek esasî, merkeza muhafezeyê yê, îro wextê qewetnî, xerab, îro ew bibin desthilat li Hesekê, ekîd dibe metirsiyek li ser Amûdê, Dirbêsiyê, li ser Qamişlo. Tu hêznî xerab, tu bajarekî mezin wek Hesekê tu dixwe bin destê hêznî xerab, ekîd metirsî li ser herêmê din jî tê kirin. Lê îja ev çi tê xwestin? Ev tê xwestin Kurd, Kurd yekrêziya xwe, Yanî em tev hemî bi şev û ro dibêjin yekrêziya Kurd, lê yekrêziya Kurd ne bi gotina tê, ne bi axaftina, ne bi nivîsandinê ser Facebook, ne di ser televîzyona tê. Ev tiştî yanî emelî lazim e, tiştî ceddî lazim e, rastî tedhiye lazim e. Dibê kesê ê welatparêz ê rast kurdîtî difikire, dibê ew rola xwe îro bilîze. Çi ji aliyê quwa PYD be, Tevdemê be û li ji aliyê din jî divê divê ew bêtir wek divê gavnî bi lez me re bavêje yanî em nekevin ew razana a dirêj. Ji ber ku wext li hêviya me re namîne. Îro derfetek hatiye ku wê dinyayê tevî îro behsa Kurda dike, Kurd bûne reqemek di Rojhilata Navîn de reqemek e. Taban bêtir cihûdê êm ez dibînim bêtir ev ev reqem wek dibe hat xwanêkirin û beloq bûyî dide di herêmê de cihûdê cenabê Serok Mesûdê lê nabe mere her tiştî jî li hêviya cenabê Serok bihêle dibê em jî alîkar bin îro ew îro wek dibe rêberiya vê xeta netewî dike lê kesê li pişt wî Divê em jî bişuxulin ne em em barê xwe bidin ser milî wî hemû. Ser demografiya deverê bi ser hezaran Kurd ji Hesekê koçber bûne çûne bajarên din. Demografiya deverê tê guhertin tu çawa dibînî vê yekê? Bi rastî ev ev xetera herî mezin. Bajarekî Kurdistanî wek Hesekê dire. Ev xetera herî mezin e. Me berê jî gotî me got tiştê rejîm bi dehê sala nikarîbû tehqîq bikira di herêmê Kurdî de û ji wextê ew ew meşrû'ê proja a Mihemed Telib Hilal û çelo dixwest deverê Kurdî vala bik û Ereb anîn mentiqa me nikarîbû pêk baniya heta dawî lê îro tê pêk anîn. Îro tê pêk anîn îro Kurd hemî koçber dibin ji menatiqê xwe heta ne Hesekê tenê heta ji Qamişlo jî koçber dibin lê îro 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 astengiyê tê pêş miletê Kurd. Îro xtê însanê Kurd nikar kurê xwe bişîne dibistanê. Îro xtê Efrîn em dibînin muhasere ji her çar aliya Efrîn wê çilo jiyana xwe bike. Îro Kobanê xtê hemî herifî û xera bû û komkujî lê çêdibin. Em em carna dibînin ino em Kurd em gazindê nekin ji xelkê carna gazinda me ji me yî yanî em Berêz piştî navberê min vê pirsê ji te bikim gelo enekesê derbarî van koçberan heta niha çi kiriye piştî navberê min careke din li te vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Birêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawişkar ya PDKS'ê. Birêz Biryana Birê jî min behsa wê yekê dikir me ew pirs çekiribû gelo eger kesî heta niha derbarî van koçberan yan jî xelkê Hesekê çi kiriye? Yan jî dikare çi bike? Di rewşa Sûrî de û tiştê îro li Sûrî dibe yanî mixabin kesê hêza wî eskerî tune be a leşkerî tune be ez dibînim wê karî wî gelkî lawaz be. Îro rewşa Sûrî bi giştî bi wê rewşek eskerî şer e, herb e wek vê. Tu bê hêzek eskerî tu nikare heta karê xwe ê ê medenî jî tu bike. Tu nikare karê xwe siyasî jî xwişkî pêk bîne ji ber ku saha Sûrî, meydana Sûrî wî meydana şer. Tu nikar bi rêkê here tu wek siyasî eger himayetek te tune be, parastinek ji te re tune be. Ene kesê îro ber ku hêzayê eskerî tune ew ê nikaribe bi wî erkê xwe yê civakî jî xweşkî rabe, yê siyasî jî xweşkî rabe, ji alî koçbera jî wê nikaribe xweşkî rabe. Lê hinek saznî sivîl hene. Alîgir in wek divê bi ene kesê mumkin e kar na dikin carna bi mecalê îxasê alîkarî na dikin yanî bi koçbera em vê vî tiştî zanin lê ne wek tê xwestin ji ber ku wek divê ew tiştê tê xwestin tişkî gelkî mezin tê xwestin tu ji va koçera ra bike şixulê sedhezara yî ne şixulê malbatek û deh malbat in bi sedê bi hezarê malbatan e û ev koçberî Nema tişkî misteqir û sabit in û ev koçber bû hat vê herêmê mal cî na mumkin e vegere dîs devera xwe şerek çêdibe dîs baz didin ji ber zarokê xwe û ji ber îyalê xwe wek dibe. Baş e mamoste tu wê dibêjî bes xelk nerînek din li we dinerin. Ene kesî rast e xelk hêzeke mezin e dikare alîkariyê bike lê bi rastî li ser erdê ev tişt heye tune ye. Xelk Ene kesî lawaz e di pêşkêşkirina alîkariyan de. Rast xelk li me dinere û em hêzek Kurdî ne û em deh 15 partî ne û kesê serbixwe hene lê ez dibînim ino ew îmkanî haliyen wek dibê li cem ene kesê tune bi wî erkê xwe rabe û ev yek ji kêmasiyê me yî ji kêmasiyê meclisê yî û daxwaziya me tim ev e ino em. wek ENKSê dibê em bêtir dibêtir wek dibê xwe bişuxilînin û karê xwe wek dibê li pêş xin û em qiwa xwe yê eskerî jî hazir bikin, peşdar bikin, em îro bê qiwak eskerî li ser erdê tune bi, ENKSê wê nikaribû wî erkê xwe rabe. Îro te şahînak, te ji Qamişlo rê kir Hesekê û çekdar hatin pêşiya wê, tu nikare parastina wê wê şahînê bike a îxasê. Tu nikare ji ber ku hêzek te tune xelk îro hesaba ji te nakin. Îro xeba karê li Sûrî tê kirin karekî çekdarî ye. Eskerê te hene, qeweta te heye, tu kari karê xwe û şixulê xwe bike wê xelk rêzê ji te re bikin. Xelk ez ji aliyê ê ê ê hêza dibêjim ne xelkê aliyê milet. Milet belkî dixwaze aştî hebe û dixwaze siyasetmedar ew rola xwe bilîzin lê îro em bibêjin waqi ne ev e. Waqi çekdarîbûn ew bûye tiştê esasî. Lê gelek rê hene, gelek şêwe hene bes ene kesê vê yekê nake alîka pêşkêşkirina alîkariya. Hene hene yanî alîkarî hene ene kesê tiştnî hene dikin yanî alîkarîna gihandin Kobanê miletê Kobanê ê Efrînê lê kêm in ne li gor wek ne li gor xelk wek li me dinerin ino em qewetek esasî ne em rast bi siyaseta xwe em esas in em bi rêbaza xwe rast em esas in. Em bêtir miletê Kurd em zan bêtir li alî gir in ji vê xeta me siyasî rê lê em nebûn wek ew qewet li ser erdê in û em rolek xwe bilîzin netîca rê li ber me hatî girtin em bê hêzek eskerî ne kesê din hêzê wan ê eskerî hene ew bêtir tehekumê dikin di erdê de di milet de û di bajara de Ji ber vî ana kesê ji ber ku qewetek siyasî, qeweta siyasî îro nikar wê rola ha li ser erdê meydanî bide. Heta kengî ye wisa? Heya kengî? Heta ku em jî bibin xwedî hêzek eskerî û qeweta me yê eskerî hebe û qeweta me yê eskerî li erdê hebe em ê bêtir wê çaxê karibin gavnî gelkî giring bavêjin ji berjewendiyê Kurda re. Teban em qeweta eskerî ez nedibêjim ji bo şer û pevçûnê bi aliyê din re na. Bi aliyê dijminê xwe re em ê bikin lê bi aliyê miletê xwe re em nakin. Welew îro wek divê ew alî PYD îro şaştiyê ji aliyê me dike, neheqiyê li me dike, neheqiyê li alîgirê me dikin, bi miletê me dike lê ême em wek wan nakin. Ême em dibînin ew xort û ew hêza kurdî YPK a heye xelkê me ne, zariyê me ne, pismamê me ne, biraziyê me ne, xalê me ne. Ehlê me ne yanî îro ew ew. Tiştekî din serê van koçbera tê xelkê wan bajaran wekû Qamişlo, Amûdê kiriyê xaniyan li wan buha dikin, kel û pela li wan buha dikin we ev çawa dît? Wela ev tişkî ev ev tişkî ne baş e. Ev tişkî Ser vê yekê we çi dibêjin? Rast ev tişkî ne xweş in. Taban tewcîhat hene yanî tewcîhat hene ji aliyê ji aliyê saziyê me. Tenzîmatê me û mecalisê me mehelî in û alîkar bin bi vê xelkê koçber û em kirê li wan zêde nekin û miletê me ne û halekî xerab bi ser wan de hatiye û em tev em tev muared in ji vê mesela han re lê yanî miletê me hemî feqîr bûye hemî perîşan bûye yanî ê li cihê xwe jî yanî em geleka nas dikin rast li Qamişlo ne li malê xwe ne lê jiyana wan gelkî nexweş e li Amûdê bi li Dirbêsiyê bû ji ê koçber hîn xerabtir dibe ji ber ku Mala xwe dê lê terk dike bi haceta xaniya kirê bike alîkarînî tê kirin yanî tewcîhat hene û alîkarînî tê kirin lê wek te kerim kir berî hinkî ne li gor gi tê xwestin ev lawaziyek ji me ye em divê em em xwe bêtir bişuxlin em divê bişuxlin miletê me nema qebûl dike ev mesele. Baş e wekû partî çima hûn vê yekê jî nakin? Tê kirin tê kirin wek ji te got em jî cizek in ji ene kesê. Em jî cizek in ji ene kesê. Îro em partî rast e wekî em partiya sereke ne dundirê ene kesê de lê em xwe dibînin cizek ji ene kesê û em di mekatibê wê de ne. Para me jî wek para ey partiyek din e dundirê ene kesê de. Em dixwazin Meclisa Wetenî Kurdî ew bi erkê xwe re be wek meclisek îro hatî xuyakirin li ser mistewa navdewletî jî û herêmî jî hatî naskirin lê divê tevgerek nuh çêbibe. Taybet piştî ev kongrê siya çêbû û piştî Meclisa Wetenî ya nuh hat teşkîlkirin û sekretariya wê û serokekî nuh hat danîn. Yanî em bi hêvî ne ev meclis xwe ji wê qewqe'a kevn derxe, ji wê razîbûna wê dirêj a gi xewek giran kiribû bi rastî li gor gor întîqadatê ji milet ji me re dihat. Em dixwazin îro gavnî pêştir bide û tevgerek heye yanî îro tevgerek heye wek divê serokê encûmenê hat Herêma Kurdistanê û me hevdû dît û me got divê gavnî nuh û pîroz bê avêtin. Û serokê partiya me jî li vir bû û îro ew çûne û sê çar û çûn Stenbolê hevalê Îtîlafê jî bibînin. Yanî em dixwazin mekîna meclisê hinkî bişuxile, bêtir tehrîk bibe, bêtir ew baweriyê milet me tê, sîqeta Baş e, bêtir te behsa Îtîlafê kir. Îtîlaf alî we nake bi rastî. Alîkariya ji we re naşe ji bo ku. Tê kirin lê ne wek tê xwestin. Îtîlaf jî di lawaziyê de yî. Îtîlaf jî bêtir gazin da ji me. Îtîlaf di lawaziyê de yan jî enekesê di lawaziyê de yî? Na na, Îtîlaf jî di lawaziyê de. Îtîlaf jî di lawaziyê de yî û xasten meseleyê aborî. Ew jî ew alîkarî bi wan re nayê kirin. Netîca ew jî nakokiyê di hundirê îtîlafê de û netîca berjewendiyê gelek dewleta di hundirê îtîlafê de tadeyî li îtîlafê bi xwe jî tê û netîca ew bêtir tesrîhatê endamê îtîlafê wek dibê ê ne cî de yanî wan jî hinkî ew heybeta xwe heybeta xwe li nav dewletî de wan jî wan jî hinkî daketî asta wan daketî ev tesîrê li enekesê dike ji bo ku enekesê jî Îro cizek ji îtîlafê gerek alîkarînî baş ene kesê re bê kirin ji bo em jî karibin bêtir alîkariyê miletê xwe re bikin. Lê lawaziyek am heye, lawaziyek giştî heye a îtîlafê jî û di nav meclisa me jî de ew lawazî heye, ew zîîfbûn heye. Lê em bi hêvî ne piştî ev kongrê yê siya wek min ji te re got nû ew hinkî livandinek çê bibe. Îro wek dibe Gelek xortê serbixwe ketin vê meclisê, serokê meclisê hat guhertin. Baş e, em ê werin behsa hêza leşkerî dana Kurd, hêza leşkerî. Ev çend roj in behsa wê yekê dikirin Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê, Pêşmergeyên ENKS'ê wê derbasî nava xaka Rojava bibin. Çi agahî ya zanyarî li cem we hene ser vê yekê? Bi rastî ev daxwazî kevn e, daxwaziyek kevn e lê nuh bûye. Ev daxwazî ji berî sê sala de ye. Ew kesê xortê me yê bazdan ji ber eskeriya rejîmê û ê bi vê dawiyê ji ber eskeriya neçar a PYD û gelek xort hatin wek mesela jiyana xwe ji bo jiyana xwe hatin Kurdistana Başûr ê çûn Kurdistana Bakur. Ew li Kurdistana Başûr wek dibe hêzek eskerî ji Kurdê me yê Kurdistana Sûrî hat avakirin bi alîkariya herêmê. Ew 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 xort yanî ew xort wextê xwe tetwî kirin û xwestin karê eskerî bikin wan ne ji bo Kurdistana Başûr. Kurdistana Başûr hêzek wan î xort û û serê mere pê bilind heye pêşmerge lê va xorta xwest wek dibê herin bergiriyekê li ber Kurdistana Sûrî dibike Kurdistana Rojava dibike lê mixabin wek dibê Meclisa me Kurdî heta tebeniya wê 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 hêzê nekir lê di mutemerê xwe siyad wek bû wek biryar. Em negirin ser tiştên berî. Ev mesela mesela tebe yanî dihat xwestin bi rastî dihat xwestin dihat xwestin ev encûmena me wek xîtaek siyasî bi ji vê hêza here. Ew bajarên Kurdî ku hewceyî parastinê ne. Bajarê Kurdî ême em dibînin pêşmerge, derûrakê, pêwîstê, gerek derbas bi Kurdistana Rojava û bilez. Lê derbasbûna Pêşmerge Kurdistana Rojava pêwîstî gelek tişt û mustelzemat û istihqaqatê vê meselê heye. Ew tişt bi haceta çekan e, bi haceta peran e, bi haceta xwarinê ne, bi haceta xîtaek ji wan bê bê danîn, xîtaek duwelî be, îqlîmî be, dibê tefahimek hebe li ser derbasbûna Pêşmergeyê Rojava Kurdistana Sûriyê. PYD li dijî derbasbûnê we çawa dît? Teban PYD qebûl nake derbas bû şer dike bi şev û roj derbas bû. Pirsa PYD ji bo çi ye? Ji ber çi? Ji ber ku Pêşmerge proja wan projeyek netewî, kurdî, kurdistanî ye. Proja PYD ne projak kurdî ye, ne projak netewî kurdistanî ye. Xeta wan her duya jî ne wek hev e. Her du xet ne wek hev dibin. Her du xet tersî hevdû dibin. Ew me em dibînin tev vî hew jî dibe tefahima ku zextek bê kirin li PYD çi ji alî alîgirê wê bin û çi ji alî dewletê wek dibe mezin wek Emrîka û ew bin dibe pêşmergê me Kurdistana Rojava dibe derbas bin miletê me bi haceta parastinê deverê me bi haceta parastinê ev zarokê Kurdistana Sûrî ne ev xortê Kurdistana Sûrî ne ev ne ji dewlet ji Efrîqya hatine ev Ne ji Rûsya hatine, ev Kurd in, Kurdê Kurdistana Sûrî ne. Birayê vî birayê vî pêşmerge di nav YPK'ê jî de heye. Birayê hevdû ne. Lê kî ev ecindatê siyasî ew meseleyê xira dike. Berêz pirsa me ya herî dawî hûn behsa parastinê dikin parastinê. Gelo ev pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dikarin bi rastî bi awayekî rasteqîne parastinê bikin Rojavayê Kurdistanê? Wê karibin. Ji ber ku berî her tiştî qenaatê wan û îrada wan îrada Kurdî ye. Û qenaatê wan qenaetnî kurdî ne. Wan hatî xwe tetwî kirî, ne keskî ew mecbûr nekirin tetwîê. Ev pêşmergê me yê Kurdistana Sûrî xwe li vir tetwî kirin hemî bi îrada xwe û bi qenaetê xwe. Ne bi zorê hatin xwe tetwî kirine. A di da ew wextê derbas bî derbas bin Kurdistana Sûrî wê ne bê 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 alîkarî wê derbas bin. Ekîd wê alîkarî piştgirî wê ji wan re hebe. Heta Amerîka mutefiq mutefiq in û Kurdistana Sûrî dibê bê parastin û dibê pêşmerge hêzek Kurdî ye, hêzek Kurdistana Sûrî ye. Pêşmerge ne hêzek xerîb e. Xelkê deverê ne, xort in, bazdayê bûn ji ber eskeriya rejîmê, ji ber eskeriya neçar hatine vir. Li vir wan xwe pêşkêş kirî û xwe tetwî kirine bi îrada xwe. Gelekî spas Birêz Ebdurehman Şêxî Endamê Komîteya Rawêjkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Spas ji te re mamoste. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad û bextewar.